Qanûneke Xwedê Teala got ne di cih de bê nîna. Mesela gotiye destê diza jêka. Heq jî ew e got destê diza jê bê. Yek nikare cezayekî ji vê çêtir ji bo diziyê bibîne. Ji bo ku dizî di nav însana de neqewime, kes diziya kesî neke. Ji vî cezayî çêtir çareserî ji bo diziyê nîna. Dewletê dinyayê hemû welew ne dewletê ne musluman a hemû jî ji xwe qanûnê wan ne îslam in. Ti dewlet naxwaze ku dizî di nav wê de çêbibî. Serekê dewletê diziyê dikin lê naxwazin ku milet diziyê bikin. Dibê ku diziyê bikin em ê wan ceza kin. Ji bo ku dizî çênebe wa ceza dikin nakin? Belê. Ka ev cezayê ku dewlet didina wan diza wa diza ji diziyê dûr dike yan na? Nexêr dûr nake. Heyvekê de heyva salekê wî di hepsê de xwedî dikin û dîsa wî berdidin. Gelek cara di televîzyonê de em dibihîzin ku dizek hatiye girtin ketiye dikaneke zêrkera de ewqa zêr dizîna yan ketiye malekê de bi 100 milyarî bi 200 milyarî zêrê wa birina polîsa wî girtiya. Diçin li ewraqê wî dimêzênin sabîqê wî ye kevin. Dibê wela ev cara 200 ya ev cara 300 ya ku ev şexs ji bo diziyê hatiye girtin û hatiye berdan. Ya ev 200 car in, 300 car in. Dewlet, polîsê dewletê, qanûnê dewletê bi qirka wî digirin û hê jî ev însan dev ji diziya xwe naqerê. Bi qirka wî digirin, heyvekê de heyva wî diberdin. Yê dise diziya xwe dike. Yan jî ew polîs, ew hakim, ew sewcî û diz peve girê dayîna. Nîvê pera didê wa hakim û sewcîya, rişwetê didê wa û yê wî heyvekê de heyva di vê derî re, di vî derî re têxinê de deriyê dî de wî wî berdin. Got bi rastî jî ceza xwaribana wê çima Ka bila cezayê ku Xwedê daye, ka bila ew ceza bana. Bila destê wî zanîbane wê jê bibe dizînet kir. Kesek destê xwe nadê bi trilyonek pera. Mo neynoka xwe jî nadê bi trilyonek pera. Xwedê Teala gotiya ê ku kuştinê bike hûn jî hûn ê qisasê hûn ê wî bikujin. Ferz e ku hûn wî bikujin ya hûn ê wî bikujin heger xweyê wî qerarê bidin bê em ê İslamê yê wî bikujê. Heke weliyê wî xweyê wî bêna welam wî nakujin êdî hingî divê ku xwînek jê were standin. Divê ku xwînek jê were standin. Yani hezar de yani sed deve heqê sed deve divê ku jê were standin. Ka bila zaniban ê were kuştin kes neçû kesî netkuşt. Ê niha Dewletê dünyayê hemî jî dibê ku hûn kuştinê bikin ez ê we ceza kim. Erê cezayekî didine qatila. Lê ne cezayê wan ne di cih de ya. Cezayê wan ne di cih de ya. Qanûnê wan ne di cih de na. Lê qanûnê Rabbul Alemîn di cih de na. Ev Quran riya rast a. Ê gol pey wê herê ji rê dernakeve. Û ti carî zana jê têr nabin. Ê ku Quranê zanibê fêhm bike, ji fehmkirina Quranê ti carî têr nabê. Nabê êdî bes a. Çi qamo jê fêhm bike bi elmiyê de bêhtir mo birçiyê wê ya. Yanî mo dixwaze ku hê bêtir bi elmê. Xezîna wê xilas nabê. Û ti carî kevn nabê. Kevnatî jê re nîne. Ev 1400 sal berê ya. Û heta niha jî bi kêrî niha jî tê û heta qiyametê jî. Qanûnê wê bi kêrî hemû esr. Lewra cayibê wê xilas tê de hene ma wextê ku cina li vê Quranê guhdarî kir ku Pêxember aleyhissalatu vesselam di limêjê de Quran dixwend û nofek cinê misêbînê di ber wa re derbas di ber Pêxember re derbas bûn Van cina lê guhdarî kir. Quranê de sûretek heye dibê sûretê cin. Qul uhiye îleyye ennehu istema'a neferun minel cinnî. Ya Muhammed ji wa re bibêje komek cin li min guhdarî kirin. Ve qalu semî'na Qur'anen eceben gotin me Qur'aneke ecêb bihîstiya. Û lê guhdarî kirin û êdî çûne nav qewmê xwe, ev Qur'ana ku ji pêxember guhdarî kirin çûn ew Qur'an ji wan re gotin ku hûn jî werin îmanê bi vê Qur'anê bênin. Mesela ku me Qur'anek ecêb me guhdarî kiriya û me îman û bawerî me pê aniye. Wan cina îman û bawerî bi vê Qur'anê anîn. Kî bi vê Qur'anê xeber bidê gotina wî rast e. Gotina wî gotina Quranê bê rast a. Go ne gotina Quranê bê virr û derew a. Kesê go pê emel bikê, ji xwe re bikê qanûn û nîzam û emr û fermanê wê di xwe de bi cih bênê, ew ê pê Xudan xêr bibê. Kesê pê hukm bikê, ew ê edaletê bikê. Naxwe ku tu bixwazî edalet bi cih bibê, divê ku tu bi vê Quranê hukm bikî. Tu vê Quranê bikî anayasa û qanûn. Tu wê bikî hekem di nav de. Dewletê dinyayê hemû navê edalet, edalet, hiqûq. Yek dewlet ku bê na wela em edaletê naxwazin, em hiqûqê naxwazin nînin. Hemû dewlet ê kafira jî Ewropayê jî û yê Rojhilata Navî ku ji xwe ve dibê em misliman in. Yanî dewletê Rojhilata Navî ku dibê em misliman in ne misliman in. Yanî milet xwe bi îslamê dide nîşandan lê belê qanûn û nîzamê wan weke ya Ewropayê ne. Ji nav Ewropayê hatine layîqliqa wan, demokrasiya wa, komûnîzmiya wa, sosyalîzmiya wa, Îstanbul Sozleşma wa û wiha renge hemû qanûnê wa. Digel vê jî dibê edalet. Yanî heta dibê Wezareta Edaletê, Adalet Bakanlığı, Hukuk, Adalet Sarayı. Mesela hemû dewlet dibê Adalet Saraylarî. Mahkema çê dikin. Heke bi vê Quranê hukum bikin ew edaletê dikin. Got ne bi vê Quranê hukum bikin ew ne edalet e. Ha Di tiştik na de belkî di yek meselek na cuz'î de edalet hebe, ji bo vê yekê nayê gotin edalet. Ev ji vê re nayê gotin edalet.